Em diçine Dirbêsiyê Xalid Îbrahîm berpirsê Ofîsa Karûbarên Rêxistinên Mirovî li Herêma Cizîre Rojavayê Kurdistanê li gel min e. Dem baş kekê Xalid. Kek Xalid li Rojavayê Kurdistanê aloziyeke mirovî di taybetî di rewşa vayrosa korona de gotî jiyandin heye. Hûn wekî berpirsê Ofîsa Karûbarên Rêxistinên Mirovî li Herêma Cizîrê Çawa destê alîkariyê dikarin bigihînin vê rewşa aloz ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin? Belê, spas, silav û rêz jî bo we û temaşevanên we. Yanî her kes dizane ku rewşa Sûriyê bi tevayî di çi rewşek trajîk de derbas dibe. Di hemû asta de ne tenê di asta rewşa nexweşiya korona de, di hemû astên siyasî, eskerî, civakî, aborî de, di hemû astê xwe de me got di gelek zehmetiya ji ber ku şerekî dijwar li serê 10 sala de ev şerê hanê li ser seranserî cografiya Sûrî berdewam e, her kes vê baş dizane. Ji bo rewşa nexweşiya korona jî eger em li ser bisekinin bi rastî jî yanî girêdayî bi gelek alavê din, bi girêdayî bi gelek tiştên din ji ber ku bi rastî jî yanî berê jî di herêma me herêma Xweseriya Demokratîk Bakurê Rojhilatê Sûriyê em dizanin ku herêmên ku ji bîrkirî bû ji hêla hikûmeta navendî, hikûmeta Şamê yanî tu binesaziyên di warê di hemû wara de ne warên tenduristiyê, ne warên perwerdê de, ne warên hemû warên ku însanê me karîbû hinekî li ser piya bisekine ji bîrkirî bû. Rewşa şer jî 10 sala de derbas bû. Di hemû tiştên ku berê kêm zêde hebû jî ew jî îdin hilweşiyan, ew jî ketin gelek zîfayiya kêmaniya ji bilî ku îdin herêma me ku her kes dizane di şerekî dijwar de, şerê parastinê, şerên DAIŞ, şerên grûpên çekdar, her wiha dagirkeriya dewleta Tirk ku îdin ew jî li ser vê herêma me çêbû, şerên rojane ku derbas dibin. Her wiha ku siyasetên dewleta Tirkî ku îdin dimeşîne di serî de qutkirina ava statoya Elok ku milyonek însan li ser wê avê jiyan dike, ava vexwarinê helbet her kes dizane jî di serî de wek nexweşiya korona pispor tevayî jî dibêjin ku paqişî sereke pêwîstiya wê giringiya wê pê heye. Kekê Xalid ev mijarên giringê ku te girtine desta ku niha alozîne û Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin te mijar mijar anîne ziman. Gelo hûn van pirsgirekan va aloziyan tînin ser mêza rêxistinên miroviyên navdewletî ew çawa dikarin alîkariyê bikin? Ofîsa we di vê derbarê de di çi peywendiyan de ye? Rêxistina Tenduristiya Cîhanî, rêxistinên mirovî ên ku xwebexş li ser erdê kar dikin we ev pirs aniye ser mêzê nikwana û helwesta wan çi ye ji gava ku hûn vê babetê tînine ziman? Belê yanî ji xwe rêxistinên mirovayî bi tevayî çi ê navdewletî çi ê girêdayî civaka navnetewî yo inê wekalatê wan çi ê ku serbixwe xwebexş kar dikin çi ê herêmî dibin hemû beşê xwe jî di nava vê rojane ew bi Hestê xwe ew bi çavê xwe rewşê dibînin me pêşî li wan vekir vekiriye hemû derfet me ji wan re vekirine ku karibin kar li gor hinek usûla kirin. Têkiliyê me rojane bi wan jî heye bi taybet Rêxistina Tenduristiya Cîhanê mixabin me re ji bo vê taybet ji bo vê mijara nexweşiya korona heta niha me re nikar tişkî bîn ziman. Ku vê rêxistina navnetewî ya tenduristiya cîhanê mixabin ku em dibêjin heta niha tu destê alîkariyê dirêj nekiriye, nedayê. Her wiha rêxistinên din jî di gelek zehmetiya derbas bin rêxistinên mirovayî ji ber ku herêma me di ambargoyekê derbas dibe. Her kes Ez dizanê ku dema şerê dijwar êrîşa dewleta Tirk li ser vê herêma me çêbû, dagirkerî çêbû, hemû rêxistinên mirovahî ê li ser vê qadê jiyan dikirin, hemû jî çalakiyên xwe, kar û barên xwe dan rawestandin û derketin yanî. Ji bo vê jî îdin eşkere em wê dibînin ew jî zanin yanî mixabin muadela siyasî li ser hesabê muadela mirovayî yanî di dawiyê de encex di wê meselê tê fikirandin. Nexweşiya wek nexweşiya korona ge rojane hûn dibînin li hemû cîhanê belav bû, împaratoriyên cîhanê nikarîbû xwe li ber bigirin. Rewşa me hûn dizanin çiqasî alozê, çiqasî hestiyarê, çiqasî nazikê, di çiqasî ambargoya de. Kekê Xalid di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim niha peywendiya Rêveberiya Xweser li gel taybetî Rûsya jî heye û li ser erdê jî ev peywendî gelek cara berdewam kiriye. Girtina deriyê Tilkoçer. Çi aloziyê ji bo Rêveberiya Xweser û gihandina destê alîkariyê bi taybetî di rewşa tenduristî de bo Rojavayê Kurdistanê dirust dike? Yanî Rûsya ev berpirsyariya ahlaqî ku li Rojavayê Kurdistanê gava ku ambargo tê danîn li ser derbasbûna van kelûpelên tenduristiyê, Gelo ev babet berpirsyarên Rûsî yan jî aliyên din ên navnetewî çawa digirine desta? Çawa miletek di rewşekî wisa de dijî û destê alîkariya navdewletî ku ji bo wê yekê hatine damezrandin nagihê miletê Rojavayê Kurdistan? Rast e em jî wê pirsê dikin û em dibînin jî di wê mijarê de rojane jî em jiyan dikin. Yanî em dixwazin hîn zêdetir bînin ziman ku niha li herêma me 12 kampên penabera hene. Em wê pirsê em jî dikin eceb kamp penaber ku ji ji Iraqê bêtirî 3000 penaber niha di kampa Holê de hene. Ji tevaya Sûriyê di hundirê di hin bajar û gundê gepa devê me me bi wan re parve kiriye bêtirî 500,000 berên hundirê Sûriyê di herêma me de jiyan dikin. Erk û misyon û wezîfa kê ye? Eceb wezîfa Rêveberiya Xweser e yan jî wezîfa Civaka navnetewî ye, Komîsyona Penabera ya Bilind e. Em jî wê dibêjin, lê mixabin em hîn jî wê bînin ziman. Mesela mînakeke em bêjin penaberên xelkê me Serê Kaniyê ku di kampa Waşûkanî de ne ev serê salekê de. Mixabin di biryarekê ji ji waliyên Hesekê, parêzgeha Hesekê gotin em qebûl nakin tu saziyên mirovahî bi taybet ê girêdayî û inê derbasî vê kampê bibin. Heta niha jî kesek derbasî wê kampê nebûye. Ev kamp me got erk û misyona lê mixabin her tim muadelên siyasî li ser hesabê muadelên însanî ne. Girtina deriyê Tirkoçer jî em jî wê dizanin yanî yek ji encamên muadelên siyasî ne bi taybet jî dextên ku li ser vê herêma me tê kirin ku ev gelê me gi îdin di pêşeroja xwe de bi awakî serbixwe û azad îradeya xwe nînin ziman yanî yek ji wan encamên ku çêbûn gi siyaseta ku li ser vê herêma me bi taybet em karin wê jî eşkere bînin ziman deriyê Tilkoçer Encama wan civînê Soçî bin heger, heger Êstana bin heger ê çi bin hevdû jî temam dikin yanî temamkirina dagirkeriyê, temamkirina bloy û ambargoya li ser vê herêma me ye. Yanî em tenê Heger em bînin ziman me got 12 kamp bêtirî 500,000 koçber, 5 milyon însan di vê herêma me dijî di bin gelek zor û zehmetiya di hemû astên cîhanê de. Deriyê Tilkoçer berê vekirî bû lê bi vîteke Rûsî Sînî destpêka vê salê de em dizanin biryara 2450 hat girtin. Mixabin ew derî Ew derî jî em dizanin li gorî raporê û inê heger tenê li ser asta tenduristiyê, heger tenê ser asta tenduristiyê raporê wan ê gotînin ziman gelek cara jî ne rast in. Ew dibêjin yanî salane melyonek faslê tletê, faslê sisê, melyonek faslê sisê kes Sûd werdigirtin tenê ji tenduristiyê yê ku wekaletên UN'ê karîbûn alîkariyê bidin. Mixabin ew jî derçû hat girtin. Em ê di gelek zehmetiya de bin. Belê kerem ke bibû. Belê spas. Xalid Îbrahîm berpirsê Ofîsa Karûbarên Rêxistinên Mirovî li Herêma Cizîrê ku ji Dirbêsiyê tu li gel min. Spas.